Giringiya birêveçûna kombûna Partî Demokratî Kurdistan û Yekêtiya Niştimaniya Kurdistan di vî demî de li dûr vê mijarê min mêvanek heye birêz Doktor Ebdulhemîd Bavî endamê berê yê Parlamentoya Iraqê ku li Duhokê dê digel me de bîtin. Birêz Bavî tu bi xêr hatî. Vexandin û nirxandina te çi ji bo civîna Partî Demokratî Kurdistan û Yekêtiya Niştimaniya Kurdistanê ku niha li bajarê Silêmanê birêve diçî di vî demî de? Zor sopas bo hewên hêja. Bêguman ev civîne geleka giring e, çunku demekî de têt ku rewşa deverê ya xirab e. Em ê dibînin ku metirsiyêt mezin yê li ser paşeroja miletê me heyn û di vê gavê de jî berdewam Kurdistan ya metirsiyê de eger vî rengî bi rê ve çit, em ê dibînin berî sê roja Dadgeha Federalî ku destê xwe dirêj kir bo qûtê miletî ku mûçê fermanberan e nefirêkin. Vêca ev çende ji me dixwaze taybetî ji hemî hêzên Kurdistanê yê siyasî û taybetî partî û êketî ku rêk kevin ê ku du bigirin berjewendiya miletî berçav bikin bere xwe dinê ku çend metirsî yê li ser miletê me heyn. Ev hende sal e ev qirkirine û cînosayde û enfale bi serê vî miletî hatîn heta nike rehet nebîye. Ji ber hindê tête xwestin ku post û û kursîkêd xwe geleka kine yanî berjewendîya miletî li ber çav bigirin û wan post û kursîka yanî qurbanî berjewendîya miletî bikin. Rewşa miletî evroke zora xirab e ya lawaz e. Gelek xêzanê teyn evroke neşên nexweşê xwe bibne nexweşxanê, neşên kur û keçêd xwe firêkine qutabxana û zankoa ji ber kiriya giran û rewşa miletî bi giştî jî di metirsiyê de ne. Yanî paşeroja herêmê ya di metirsiyê de lema belê. Birêz Bavî, bi hikmê vê çendê ku cenabê te kesetêkî komelatî ye yê civakî ye di nava xelkî de ye. Yanî bi rêveçûna civînê di navbera Partî Demokratî Kurdistan û Yekêtiya Niştimanî ya Kurdistanê û başbûna peywendiya wan du partane ta çend karîgeriya xwe li ser rewşa jiyan û jiyara hawlatiyan dirûst diketin. Bawer ke heta zor dereceka geleka bilind. Ev rike berê deykê şehîda, enfalkiriya, malbatê wana hemiya yê li van kombîna ê divên rêk kevin, ê ku du bigirin. Çunku ewan vî miletî ev xebata kirî, ev qurbaniyê dayn, şehîdê dayn, yê hatîne enfalkirin bo rojeka hosa bo êkgirtinê. Çunku heku mirovê êkgirtî nebit, mirov sernakevit. Xwedê Teala di Qurana Pîroz de dibêjte me, We'tesimû biheblillâhi cemî'en we lâ teferreqû. Vêt em xwe jêk venekîn, da hêz me hebit. We lâ tenaze'û, dibêje fetefşelû we tezhebe rîhukum. E, vêt hêza xwe em rabigirîn, em ê ku du bigirîn, em milmilanê bikîn, durist e. Her hêzekê, her hîzbekê dîtina xwe ya hey belêt di başiyê de milmilanê bikîn. Di êkgirtinê de ev rûke dijmin yê bi derfet zanit van nakokiyên me destêwerdanê di Kurdistanê de bikit, nav civakê de bikit, me jêk ve bikit. Ji ber hindê jî ev biryarê di ev rûke ji Bexda derdikevin dijî miletê me encamê di hindê ne ku em di nakokîn gelêk. Heger em di êkgirtî bane, em piştevaniya ê ku du bikin, taybetî derbara dozê çarenivês de qet bawer neke ku Bexda yan her aliyekê dî bişêt van hêreşa bikete ser miletê me. Ev rûke jî heta dibînîn rêkxiravê têroristî, mîlîşyatê çekdar rojane yê gefa li vî miletî dikin. Ev rûke gelek axa Kurdistanê, nîveka axa Kurdistanê ya di bin çekê wan de. Vêca ji ber hindê ji me tête xwestin ev rûke Em rêzê li miletê xwe bigirîn, li qurbaniyê miletê xwe bigirîn, li şehîda bikirîn, daxwazê ji partî û êketî dikîn ku ê ku du bigirin û rêk kevin. Baş e. Te amaje vê yekê kir ku metirsiyên mezin yên li ser paşeroja me hey weke Herêma Kurdistanê, li ser vê qewarê siyasiyê ku niha li Herêma Kurdistanê bûye emrê waqe. Pêwist e di dahatî de yanî rolê serekiyê partî û yeketî çi bîtin ku du hizbên pêkhênerên hikûmetê ne? Bêguman rolekê mezin dikevte ser milê wan, çunku ew her du hêzê serekî ne. Ku hikmet ji wan û çend hîzbê dî tête pêkînan. Teb'en barê yanî ev bare dikevte ser hemî hêzên siyasî. Çunku hêzên dî jî ke siyasî vêt dakokiyê li partî û êketiyê bikin ku rêk kevin ê ku du bigirin ne ku ew e ew jî pitir ji wana jêk ve bikin. Ne ev ev bare, ev erke, ev role dikevte ser milê hemiya. Eger ê ku du negirin ez bawer im Qonaxê bê dê xirabtir bin, dê nexweştir bin, dê biryarê xirabtir derkevin. Heta metirsî dê kevte li ser çarenivîsê Herêma Kurdistanê bi xwe ku ev hereme vî rengî nemînet, ev aziya tê de, ev serbixweya tê de vî rengî nemînet û ji nav biçin. Çunku em ê dibînin gelek kes, gelek hêzên şofînî yê tuxumperês yê teyn û naxwazin ev waqiê vê gavê hosa bimînet û çavê wana pêrna rabin. Vêca ji ber hindê rolekê giring an erkekê giring kefte ser milêt partî û êketî û hemî hêzên diyê siyasî ku rêk kevin û ê ku do bigirin û berrevaniyê ji wan destkefta bikin ew ê bi xwîna şehîda û enfalkiriya hatîne wicûdê. Birêz Doktor Ebdulhemîd Bavî, endamê berê yê Parlamentoya Iraqê li Duhokê digel me bû. Gelekî spas.